بۆمباران و ئارمانجکردنا ئیسرائیلێ لەسەر بنگەهێن میلیسین ئێرانی و رێژیما سووریە بەردەوامە کو ji destpêka sala 2022 ve witaneha bi dehan ji êrîşan encam daye. Rawangeha Sûriya mafên mirovan ragihand ku ji destpêka vê salê ve witaneha İsraîl 29 caran êrîş kiriye di encamê de jî 65 kes hatine kuştin, 91 çekdar birîndar bûne, 85 avahî û bingeh û cih hatine helwişandin. Li gorî rawangeha Sûriya mafên mirovan ku İsraîl bi behaneya hebûna milîsên Îranî li Sûriyê di êrîşên xwe de berdewam e, rejîma Sûriyê jî bi tenê li ser ragihandinê wan êrîşan şermezar dike. 17 êrîş li Şamê û gundewarê wê bûn. İsraîl 5 êrîş li Quneyt re, 3 li bajarê Hemayê, 2 li Tertûs, 2 li Helebê, 1 li Himsê encam daye. Dawîn êrîşa İsraîlê di 13 vê mehê bû ku li gorî jêderên ragihandinê belavkirine, 2 çekdarên milîsên Îranî di bombebarana İsraîlê de li ser balafirxaneya El Şairat li gundewarê Himsê hatine kuştin, her wiha 3 çekdarên din birîndar bûne. Her li gorî jêderan, berevanî asmanî bi ser çekdarên rejîma Sûrî ve hejmarek ji mûşekên İsraîlê anîn xwar, lê 4 mûşek li balafirxaneya El Şairat li ojxilatê gundewarê Himsê ketin. Armanc ji êrîşên İsraîlê bi mûşekan li ser bingehên milîsên Îranî ew e da ku hejmûna Îranê li Sûriyê were sînordar kirin. Li belê li Sûriyê, welatiyên sivîl dibine qurbanî ji şer û ecindeyên dewletan re, her wiha xelk neçar dibin ji mal û milkên xwe derkevin.